Derbarê helwêsta Amerîka û nêzîkbûna di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de ez ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Behzad Diyab, siyasetmedar ku niha dê rasterast tevlî bultena me be. Silav û rêz birêz Behzad. Şirova te ji helwêsta Amerîka çi ye dema ku li ser zarê berpirsên xwe yên pilebilind dibêje em peywendiyan bi rejîma Sûriyê re xweş nakin lê li benda derencamên nêzîkbûna di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de ye? Belê gelekî spas, silav û rêz ji bo we teva. Te dît Wizareta ji Derve a Emerîkî da xuyakirin ku ev danûstandinê yanî nerazîbûna xwe û nerehetiya xwe da xuyakirin ku ev nêzîkbûn an ev danûstandinên navbera dewleta Tirkî û nîzama rejîma Sûrî de dibê bi arîkariya Rûs da xuyakirin ku pê nerazî ye. Lê gelo heta kî radayê Emerîka cedî ye Di vê nerazîbûna xwe de ev mesele ha ez neşaş bim hevdehê vê heyvê rûniştinekî navbera Amerîka û Wezîrê Xariciya Amerîkî Wezîrê Xariciya Tirkî de yê werê danîn. Di wir de gelek tiştê bixweyên. Lê diyar e yanî ku Amerîka nerazî ye û bi taybet çima nerazî ye? Ne tenê ji ber ku rejîma Sûrî tê li ber çaresera hilûlê siyasî an mesela hinekî aliyê muaredê de werê na. Ew dibîne ku mesela îro Rûsya mustefîd e ji vê meseleha yanî ev danûstandinê ku îro di navbera rejîma Beşar de û Tirkî de çêdibe bi alîkariya Rûs, Rûsya mustefîd e ji vê, dixwaze Tirkiye hinek nîzîkî xwe bike ji ber ku Tirkiye gelek ji aliyê jeopolotîk, mewqeyê jeopolotîk di aliyê aborî de, di aliyê ku îro krîza ku Rûsya tê de di şerê wê bi Ukrayna re, Dixwaze Tirkiye nêzîkî xwe bike alîkî alî dî dixwaze helîfê xwe Beşar helîfî wî ye dixwaze helîfê xwe jî xurt bike helbet mesela Amerîka ev e. Belê. Birêz Behzad eger em vegerin behsa helwêsta Amerîka bikin. Te behs kir ku Amerîka nerazî ye li ser nêzîkbûna navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de û herdem jî dibêje ku em ne li gel xweşkirina peywendiyan bi rejîma Sûriyê re ne. Lê Amerîka dê çi bike? Em behsa tevgerên pêngavên li ser erdê dikin dê çi bike Amerîka? Ne yanî ma ev bi xwe ha ev pirsa te bi xwe babeteka babetek jê re yanî babetek taybetî jê re divê. Ji ber ez ê kurt bikim. Piştî Herba Alemiyê a Dudoyê û piştî ku rola Fransa û Brîtanya nema û Amerîka ket hate hate quwet û hêz hêzek eskerî û hêzek îqtîsadî Taybet stratîjiya wê di herêma Şerq El Ewsat de yanî ne hilûla ji ezemata re yanî dipirsê na yanî dixwazê serkêşiya yanî siyaset el mutenaqidat yanî serkêşiya nakokiya bikê bê ku hilûla jê re deynê yanî meselen naxwazê Ereb yek helwest bin. Naxwaze Şîa yek helwest bin. Naxwaze Sunne yek helwest bin. Naxwaze Kurd yek helwest bin. Naxwaze Tirk yek helwest. Ev siyaseta ku îro Amerîka dike yanî xuyayî ye. Yanî îro Amerîka karî yanî dextekî bike Dikare yanî dextekî bike ku rejîma Sûrî yanî bi mecbûrî li ber şurûtê û xwestekê muareda Sûrî an miletê Sûrî bê. Lê Amerîka heta îro na yanî hilûla naxwaze îdara ezemata dike lê ne hela ezmê dike yanî. Ji bo vê ez dibêjim Amerîka ne cidî ye di vê mesela ha de yanî ne cidî ye. Ku cidî ba dikarê gefnê mezin yanî yan dextnê mezin li ser rejîma Sûrî bike û ew îmkaniyat hene yanî îro Rûsya di ezemekî de ye. Belê. Ezemet yanî ew şerê navbera wê Ukrayna de. Ma Amerîka nika vê mesela hat Sûrî de Sûrî de îstiglal bike û dama muaredê bike. Karê muareda çêkê. Çawa muaredek li Iraqê çêkir û li gor qiyasatê ku wê dixwest karî Sûrî de jî çêbikê. Û û rewşa îro rewşa her du hevalbendê rejîma Sûrî di tehlûkê de ye. Yanî em zanin Îran rewşa wê çi de ye û her wiha Rûsya rewşa wê û şerê wê bi Ukrayna re yanî rewşekî nexweş de ne ku Amerîka bibe karê vê vê zeîfbûna her du hulefaê Beşar istismar bike û dextê li wan bike. Lê Amerîka hesabatê wê hene weke min gotî mesela ne hulûla gerê diyar e. Baş birêz Behzad, ne tenê Tirkiye dest bi nêzîkbûnê bi rejîma Sûriyê re kiriye, Îmarat jî bi awayekî eşkere peywendiyên xwe bi rejîma Sûriyê re vedigerîne. Şirova te ji vê yekê re çi ye? Niha yanî ji va her sê aliyê ha Rûsya û Tirkiye û rejîm. Yê ku ceddî û dixwazê ku rastî peymanek çêbê û rêkeftinek çêbê Rûsya ye. Lê ji bilî ku yanî kûrbûna nakokiyê di navbera rejîma Sûrî de û Tirkiye de ji bilî wê her du jî ne ceddî ne. Yanî mesela Erdogan niha va meselê ha dibêje Yanî mesela Erdogan ev partiyên ku beşek ji îslama siyasî yanî ew wextê dikin desthilatê, desthilat dikeve destê wan de, musteed in her tiştî bikin û desthilat ji destê wan nederkeve. Tecarib hene. Îran tecribe ye, Hereka Hemas tecribe ye, Misir tecribe ye. Yanî Gelek dewl yanî rejîm hebûn bi vî rengî he. Îro Erdogan dixwaze wê qaxetê ji destê muxalefeta Tirkî derxê ya ku inu 3 milyon 4 milyon laciê Sûrî li vê dêne û tadarî li me dibe û û gelek nexweşî li ser me de tê. Dixwaze wê qaxetê ji destê wa derxê. Lê belê her du teref bi hevdu nerazî yanî bawerî nîne. Ne baweriya Erdogan bi Beşar tê ne ya Beşar bi Erdogan tê. Baş e Beşarê çi bidê Erdogan? Ya ji bo vê ez dibêjim ez bawer nakim ku bigine encam ne. Beşarê çi bidê bidê Erdogan? Mesela Erdogan dibêje Qesed baweriya bi Qesed melefê sê ye. Melefa yekem û ya girîng bi nisbeta Tirkî mesela întîxabat hilbijartinê Hezîranê ne. Ew dixwaze şara Tirkî razî bike, dixwaze vê qaxetê ji destê muaredê derxê û tê mesela emna emna Tirkiya ku min û mesela Qesed û Amerîka alîkariya wê dike û hemû jî em zanin Gelo Qesed çi xeterê ser Tirkî çekilînê? Yanî gelek cara Qesed ketiye di bin xizmeta ejindatê Tirkî de yanî. Belê. Lê gelek hene beşên hene di Tirkî de îro dibînin, bi rastî jî vê dibînin ku îro Qesed xizmetekî ji siyasatê ware dike. Çi Qesed bê çi pkk bê. Yanî Tirkiye dikeve di mentiqê de bi heceta Qesed yan pkk. Dikeve di Kurdistana Iraqê de bi heceta pkk yan bi heceta yanî yanî bahana didê dewleta Tirkî. Ji bo vê ez dibêjim ew bawerî yanî ezmet sîqe. Krîzekî bawerî he navbera her du ka de. Birêz Behzad Diyab, belê. Bibûre lê dema min destnîşan kiriye. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Behzad Diyab siyasetmedar li ser şiroveyên ku te dane me.